Bînerên me piştî Tilberakê niha em li bajarê Tilhemîs in ji bo ku tam were tekezkirin ev sewamê Tilhemîs in. Fermandariya Asayîşa Rojavayê Kurdistanê Mehmûd Xelîl an ku Siyamend Efrîn her wekî Fermandarê Hêzên Ewlekariyê yên Hikûmeta Şamê Merwan El Elî şandeyeke hevbeş ya Hêzên Ewlekariyê hatin û serdana Tilberek û Hemîsê kirin. Li Tilhemîs jî bi Şêx Eşîrê Erebê vê derê re rûniştin. Eşîra Hereb, Şerrabîn, Benî Seb'a, Eşîra El Yesar, Raşid, Ebû Salim û hin eşîrên din yên Ereban li vê derê kombûyîn çêbû. Rewşa bajar ji bo wan hat tekezkirin dê ewlekariya vê derê daha bêtir baştir bibe, rewşa xizmetguzerî daha baştir bibe. Bi vî rengî niha civîna wa bi dawî bû. Hêzên em bêjin fermandariya hêzên ewlekariya hundirînê hikûmeta Şamê û asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi hev re ev civîn bi rê ve birin û civîn jî li gorî agahiyên me gelekî erênî derbas bû.